Demê hikûmetek rolê nivîsîngeheka veguhastina parey hewalat bînît û herdem çavê li destê Bexda bît û dahatê herêmê jî hatbîte talankirin, dê rewşa xelkê wek ya niha bît. Şeş mehên temam in ku hevwelatî dibê mûçe û desthilatdar jî dibê wijdan. Eve çend heyva rotib nînin ha û şûl nîne dê çawa kirêya xwe det ha manî niza em bi xwe di vî wez'eyî nageyîn em bi xwe bi xwe têne manî bêjî di hala nefsîya bo miletî xirê wa çêkirî ba tu ya bi çavekî berfire berê xwe kete vî miletey çi çira nehêla çi çi nema manî mile her tiştekî dibêjin ne miletî miletî dibêjtê ser çava her tiştekî digel miletî dibêjin miletî di dest xwe bi sîngê xwe vedinêt. Êngîş piçek madem teqdîra vî zirûfeyê bikin ew milet milet bûn ku rawestiyayî. Ev sal e du ratibê dayîn. Ha yê hey xidan îcara îcara wî giran in. Niye kirê bidet. Kabra jî dê rabî tişta wî ya bide ser şerî yan jî dê kete de'wa li ser. Ê kira de'wa li ser niye bidet. Hikûmet yê porê wî nadetê ka şêt porê wî bidetê. Di navbera edakirina kiriya xanî û karebê û dabînkirina pêtiviyên rojane de, Hevwelatî tûşî haletên derûnî bûyne û li vêrê wêre hexwekuştin peyda bûye. Hikûmet jî mijîlî çaksaziyê ye di mûçên fermanberan de. Xwedê yekî şona ez im heta vê gavê bêhna te ya serê difina min. Jiyan nemaye. Wekî tu dibînî ne parek e ne tiştek e mirov bê jiyana xwe pê ve bi rê ve bir. Xwedê ev e yekî şona ez im ev e gelek car ez şûn nîne ez bikim. Şûlê min e heta vê gavê rastî ye. Pare nîye kes wan ke tiştekî nekirî bo çi mirov bê destî kê de. Pare nemaye. Pare hebê dê jiyan hebê, dê şûl hebê. Alemek vê hevkê geleka muîz bûy. Yanî vê hevkê em dibêjin hemî wekî yek lê hatin. Ne ku zengîn û feqîr ew dî. Yanî hemî bûne yek mistewa. Yanî ez nizanim daxwaz ji hikûmetê dikin ku çarekê şebekî bikin, şebî bikin ku dabişin hema ratibekî bidenê daşin jiyana xwe bine serî. Gelek kirêdar in, geleka jî pare nînin. Yanî vê kes ez hindeka bijim ratib wergirîtin têra deynê tu yê heyva naketin. Zêdetirî salekê ye hikûmeta herêmê li ser projeyê çaksaziyê kar diket û danûstandina digel Iraqê encam det. Derencam jî ji bilî mijîlkirina xelkê hîç mifayek bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê nebûye û fermanber jî çaverê şeş mûçên xwe dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihûk.